Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyoyra Teze dest bernamayê xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernamayê Civak û Siyaset ya Radyoyra Teze ji bajarê Moskwayê ez Bêla Stûrkî bi xêr hatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftî carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamayê Civak û Siyaset yên ku wekî 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî hemû perçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em pêvî ne ku îcar jî bernamayê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Guhdarên ezîz, zêdetirî hefteyekê propagandaya hilbijartinên 30 Îlona 2018 yên Parlamentoya Kurdistanê bi rê ve diçû. Hinek aliyan dixwest hilbijartin paş bixin lê belê pevlên PDK'ê hilbijartin dema xwe de bi rê ve diçe û li gorî PDK'ê nabe bi sebebên cûr be cûr ziyan babeta hilbijartin û mafê xelkê bê kirin. Her çiqas hilbijartina Parlamenta Herêma Kurdistanê nêzîk dibû, roj bi roj bang û pêvajoya kampanya kandîdatên neteweya aliyên siyasî xurttir dibûn. Roja 11 Îlonê proseya propagandaya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê dest pê kir û şeva 27 Îlonê roja dawî ya propagandayên aliyê siyasî di atmosfereke aram de bi rê ve diçû. Partî piranî bi rêya poster û kanalên ragihandinê propagandayên xwe dikirin û hemû partî gotarên xwe yên dawî û peyamên xwe digihandin dengdêran. Berî çend mehan hilbijartinên Parlamentoya Iraqê hate birêvebirin û PDK bû yekem partî ser astê Iraqê û zêdetirîn kursî wek partî bi dest anî. Derbarê wê û bûyarên siyasî û rewşa Herêma Kurdistanê ya van dawiyan û amadekariyên hilbijartinên Parlamenta Kurdistanê, her wiha pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê û rola Herêma Kurdistanê di proseya siyasî ya Iraqê de, nakokiyên navbera PDK û YNKê derbarê posta Serokkomeriya Iraqê de, her wiha pirsên din yên rojane mijara bernamayê civak û siyaset bû. Me ev mijar bi mêvanê bernamayê Pêşmerge, berpirsê pişka peywendiyên Liqa yek ya PDK'ê, nivîskar û pisporê Rojhilata Navîn Rizgar Kêsteyî gotûbêj kir. Birêz Rizgar Kêsteyî re ji Studyoya Radyoya Teze bajarê Dihokê ya Herêma Kurdistanê re em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema we bi xêr be birêz Rizgar, spasiya we dikim ji bo derfeta hevpêvînê. Belê belê xan gelek spas bo te spas bo vê delîvê silav û rêz bo guhdarên radyo we. Birêz Rizgar çendekê bû ji 11 Gulanê bi fermî kampanya hilbijartinên giştî yên Herêma Kurdistana Iraqê bi rê ve diçû pêşemê 27 Îlonê dawî li kampanya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê hat. 27 Îlonê di bajarê we de jî li Dehokê karnavala dawî ya berî hilbijartinan pêk hat. Dîtina we propagandayên hilbijartinê yên Herêma Kurdistanê hemberî hilbijartinên berî çawa derbas dibûn û xelkê Dihokê çawa pêşwazî li wê ahengê kirin û giştî rewş çawa ne li bingehên dengdanê de? Bi dîtina min piştî li hilbijartinê Parlemanê Iraqê li 12 meha Gulanê, Partiya Demokrata Kurdistan dengê herî zêde înan hem li Kurdistanê û hem li Iraqê tevayî jî bû partiya yekê bi dengê xwe. Ji ber wê jî ji ber ku li Dihokê em dikarin bêjin nêzî 80 sedê xelkê wê dengder û piştevanê Partiya Demokrata Kurdistan in. Paşê em ê bên ser wê ka ji ber çi ev xelkê hemû denga dide Partiya Demokrata Kurdistan. Lê em ê niha behsê bangeşa hilbijartina bikin. Nêzîkî va çend heftiyek bû li Dihokê germ û gurriyeka mezin hebû. Dilgermiyeka mezin hebû, xelkê ji dil û can civîn, kombûn, meş, xwîn bexşîn, çalakiyê cor bi cor, semînar, her tişt ji bo mesela bangeşa kempanya lîsta 183 ya Partiya Demokrata Kurdistan. Beramber vê jî meriv didît vê carê bi hevberkirin li gel carên çûyîn dengê rêxistinê gelek kêmtir bû yanî em bêjîn rengê wan dengê wan li vê bangeşa hilbijartina gelek kêmtir bû ji carê dî yanî bangeşa lîsta Partî Demokratî Kurdistan em bêjin li her cî dengê wê rengê wê li. Devera Behdîna bi giştî gelek zêde bû û taybetî jî du ku cenabê Serok Barzanî hat Dihokê, kernevalekî gelek gelekî mezin li stadyuma Dihokê bi rê ve çû ku ez dikarim bêjim nêzî 10,000 însana li stadyumê kom bûn ku guhdariya cenabê Serok Barzanî û peyama cenabê Serok Barzanî bikin û belkî bi çendan hezar xelk jî hatin cihê wan ne bo zivrîn li malên xwe li televîzyona de guhdarî kirin. Tiştê nû û yê gelek balkêş ku du peyama cenabê Serok Barzanî de me bihîst, dawiyê de got gelek xelk dibêjin ka serwet û samana Mesûd Barzanî çend ye? Got hindek dibêjin 48 milyon in, milyar in, hindek dibên sed û nizam çend milyar in. Cenabê Serok Barzanî got samanê min ne pare ye, semanê samanê min piştevanî û dilgermiya 48 milyon Kurdan e, ne Belê, ne belê. 48 milyar dolar in. Ev ê jî dengvedaneke geleka mezin di nava medyaya Kurdistanê de deng veda û dilxweşiyeke geleka mezin da xelkê. Birêz Rizgar bi nêrîna we di nava pêvajoya 26 salan de ji prosesa demokrasiyê li Herêma Kurdistanê ya li hatiye guhertin û bi nêrîna we di wî warî de gihîştiye kîjan astê yanî pêvajoya demokrasiyê? Belê, tevî li Kurdistanê sermana demokrasiyê ne gelek yanî jiyê xwe nêzî 27 heşt sala ye. Di nava wê jî de tevî gelek cara şerê navxweyî çêbûne û Belê. şerê ji derve ku dijî me hatine kirine hem ku Tirka hêrişî vê derê kirine hem Iraqê û Îranê hêrişî vê derê kirine yanî Kurdistan rehet nehiştine. Lê ser wê jî re ez dikarim yanî ez nabêjim te demokrasiya ku li Kurdistana Başûr heye mîna demokrasiya Ewropaya ya Swîsra û Swîd û Elmanya. Lê li gorey gorey ev herêma em tê de li gorey Rojhilata Navîn ez dikarim bêjim me di di li Kurdistana Başûr di warê demokrasiyê de me pêngavek baş havêtine. Rast e gelek maye em bigehin demokrasiyeka ya temam ya rastîn lê me gelek pêngav avêtine ji wan jî ev bi hev re jiyana ku niha li Kurdistana Başûr heyî her kes bi dînê xwe, bi zimanê xwe, bi netewa Belê. xwe azad û serbest dijî, her kes rengê wî, dengê wî di nava perlemanî de heye, her kes bi zimanê xwe dikare li dibistanê bixwîne, her kes dikare bi zimanê xwe televizyon û radyo veke û her kes jî dikare bi azadane bangeşa xwe a hilbijartina bike û her kes jî dikare xwe bo her tiştekî kandîd bike. Gorey vê ez dikarim bêjim me pêngavek baş avêtine hê jî gelek jî mane gerek em salê di bê de bikin. Fikra we ev hilbijartin ji bo pêşerojê Herêma Kurdistanê çi qasî girîng e? Dîtina min ev hilbijartine ji bo Kurdistana Başûr hilbijartinê çarenivîssaz in. Ji ber ku berî niha meselen em bêjin li Qola çûyî a perleman, Partiya Demokrata Kurdistanê her çende wê carê jî partiya yekê bû, dikarî gelek ji postê serokatiya perleman û gelek cihê din hem wezareta jî di nava kabîna hikûmetê de bi destê xwe ve bîne. Lê ji bo ku ji bo navrêziya mala Kurd, ji bo ku hemû rêxistinê din jî bên xwe bidin hev, bibin yek hêz, bibin yek deng, ji ber ku em li ber qonaxa encamdana referandomê bûn, cenabê Serok Barzanî gelek û pileyên Partiya Demokrata Kurdistan dan partiyê din û ciyê bes yê ku heqê yan mafê Partiya Demokrata Kurdistan bû dan wan mîna serokatiya Belê, du perlemanê car dan peyev. Goran, belê çend wezaret dan Goran ji bo ku ew jî bên nava prosesa siyasî bibin yek deng. Lê mixabin me dît va çar salê çûyî de wan rêxistinê biçûk ji bi rastî jî rûmeta perlemanê Kurdistanê şikandin. Em wek Kurdistana Başûr tenê dezgehekê me yê rewa yê şer'î di dinyayê de ku bê naskirinê perleman e. Ji ber ku ev Belê. welatê bê dewlet in. Perleman jî mixabin di van çar salên çûyî de rûmeta wî û nav û dengê wî gelek şikandin û kirin ciyê milmilanê û hevrikiyên rêxistinên siyasî û ji bo berjewendiyê xwe yê hizbayetî, partayetî. Ji ber vê dîtina min vê carê gelek giring e ev mesele bê yeklayî kirin. Partiya Demokrata Kurdistan çavê wê li wê ye ku zêdeyî 43 kursiya bîne, eger zêdeyî 43 kursiya bîne hindek kota û ev hêzên biçûk ew dikare kontrola perlemanî bike. Eger Partiya Demokrata Kurdistan kontrola perlemanî bike ew ê bikare van çar salê bên. Rûmeta parlemanî bizivirîne, hem parlemanî bike ciyekê yê em bêjin yê yasa û biryardanê û hem jî aramiyê li Kurdistan û tenayiyê li Kurdistanê pêş ve bibe. Hêzên Opozîsyon Herêma Kurdistana Iraqê wek Tevgera Goran, Yekgirtiya Îslamî ya Kurdistan, Komeleya Îslamî û Hevpeymaniya ji bo Demokrasî û Dadperweriyê her tim gilî gazinê wan hene li ser sextekariyê yanî her du partiyên desthilatdar Kurdistanê. Hûn rewşê hundir ve dişopînin û çavdêriya proseyê dikin. Gelo pêvajoya dengdanê çawa dimeşe? Berî her tiştekî ez bêm ser mesela gendeliyê. Wekî te amaje pê da, berî noke jî hemî dema bi taybet Goranê gelek tekezî li ser wê yekê dike, digot va her du partiyên mezin û bi taybetî jî pitir fokusa wê ser Partiya Demokrata Kurdistanê bû, digot vana gendelî dikin, dizî dikin, nizam çi dikin. Ê parlamenterê fraksiyona Parlemanê Kurdistanê berî çend meha projeyek pêşkêşî Parlemanî kir ji bo ku ew gendeliya berînoke hatî kirinê di nav hikûmetê de rast vekirin. Li gorey ew lijna ku hatî çêkirinê bo çaksaziyê ji bo nehêlana gendeliyê wê 100 mîlyon dolar wexte ev projahe di parlemanî de derbas bibe wê mehê 100 mîlyon dolar ji bo budca hikûmetê vegerin. Lê kî bû asteng nehêla ev proje di parlemanî de derbas bibe Tevgera Goran û Komela Îslamî û Yekîtî Niştimanî Kurdistan ev her sê rêxistinê te niha bûne asteng nahêlin ev proje li parlemanî derbas bibe derbas bibe. Çima min got çima min got gelek giring e ku Partî Demokratî Kurdistan serdest bibe li parlemanî ji bo ku van yasaya derbas bike. Ji ber vê jî ev tiştê ku çend sal e van rêxistinê he gotine û behs kirine û gotine deselat gendel e û filan e û piştî hingê bo xelkî derket ku ku ew Piştevaniya gendeliyê dikin. Ew nahêlin hikûmet û Partî Demokratî Kurdistan gendeliyê ji nav bibe. Ber wê em dibînin va hilbijartina de ji ber ku gelek tiştê wan ji bo xelkê ron bû, piştevaniya wan kêm bû, di nava xwe de keftine nav hev. Hevpeymaniya Berhem Salih, Berhem Salih ji xwe çû nava Yekêtiyê niha ji bo ku wisa xuya bû ku wî ev hevpeymaniya tenê ji bo hindê çêkiribû ku ew bibe serokkomar. Niha Yekîtî Niştîmanî sozek daye ku em tekan serokê perlemanî ewî rêxistina xwe bi cî hêşt û çû nav Yekê. Nava Yekêtiyê jî de ji ber ew mesela 16 Oktoberê û xiyaneta ku Yekêtiyê kir û Kerkûk da destê Îranê û Iraqê û 87. Pêşmerge Kerkûk parastibû belê ew jî niha rewşa wê gelek xirab e. Li va dera piranî taybetî li Behdîna ew xelkê ku berî weke li gel Yekêtiyê bû jimareke geleka mezin û gelek kadrê wa ê kevin jî vegeran nava Partî Demokratî Kurdistan wana dibin em ê pişta xeta netewî bigirin. Em dibînin ku Serok Barzanî serkêşiya xeta netewî dike û serxwebûnê dike. Em em pişta vê xetê digirin, em pişta xiyanetê nagirin. Ji ber wê em dibînin rewşa niha bi giştî em bêjin di nava Kurdistanê de rewşa rêxistinê opozisyonê gelek xirab e. Rewşa Êgirtûa Îslamî em dikarin bêjin navincî ye. Yanî hem wek van rêxistinê dîne gelek xirab e. Hem jî zêde ne baş e. Hêza ku rewşa wê teva baştir na di nava vê bangeşê de ku xuya dike Partî Demokratî Kurdistan. Ji ber wê jî belê ji ber wê jî çavdêr hemû wesa çaverê dikin ku di hilbijartinê çûyî de Partî Demokratî Kurdistan 38 kursî anîbûn. Niha çavdêr hemû wesa 48. Ev dikin belê dibin hemû çavdêr dibin wê vê carê Partî Demokrat Kurdistan 43 kursîka zêdetir yanî em bêjin ji 43 heta 45 a wê dorê de kursiya bîne li gorey ev germ û gurriya ku niha heye. Yektiya Niştîmanî ya Kurdistanê Berhem Salih bo postê Serokkomarê Iraqê diyar kir û pişt re Partiya Demokrata Kurdistanê kandîdatê xwe Serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistan Fuad Husên bo posta Serokkomarê Iraqê kire berbijêr. Her çiqas ez zanim ji bo zelalkirina vê mijarê, mijara postê Serokkomarî Partiya Demokrata Kurdistanê gel Yektiya Niştîmaniya Kurdistanê çendek cara civiya bûn birêz Rizgar. Diyar e li ser mijara posta Serokkomarî PDK û YNKê negihîştine rêkeftinekê. Belê ez niha çekê hinekî vê pirsiyara te bi çekê biçim paştir. Tedî û piştî mesela 16 Oktoberê ew tiştê ku Ebadî hikûmeta Iraqê dijî Kurdistanê kir û tang û çek û ew anîn ser Kurdistanê û gelek pêşmerge. şehîd kirin û gelek deverê Kurdistan dagîr kirin. Helwêsta Partî Demokratî Kurdistan ew bû piştdariyê hilbijartinê Parlemanê Iraqê de neke wek helwîstek li dijî ewa ku hikûmeta Iraqê dijî Kurdistanê kirî. Lê rêxistinê di Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan û van rêxistinê diyê biçûk Goran û Komel û wan çûn Bexda û amadeiya xwe diyar kirin ku ew ê piştdarî hilbijartina de bikin. Wextê Partî Demokratî Kurdistan dît ku Vana her çon Partî Demokratî Kurdistan got temam hûn her biçin werin em bi yek lîste biçin. Lê bi yek lîste jî neçûn. Wexta bi yek lîste neçûn Partî Demokratî Kurdistan bizax kirin ku her her tune be Yekêtî Niştimanî Kurdistan wek hêzekî ew e li vê derê. Wan re lîsteyeke çêkin ji bo ku dengê me li Bexda hinekî pêstir be yanî tevî eger her hêzekî bi serê xwe biçe Bexda dikarin tiştekî bikin. Ji ber vê jî piştî hilbijartinê 12 Gulanê Partî Demokratî Kurdistan çend cara li gel Yekîtî çûn Bexda ser li çend cara jî pevra rûniştin ji bo ku kandîda bi yek deng yanî her du rêxistin pêk ve delîve hiştibûn bo rêxistinê biçûk jî yê opozisyonê jî bi nava vê vê hevpeymaniyê ku bi hev re kandîdê xwe destnîşan kirin yanî çi kandîdê Yekîtî be çi yê Partî be her du bi hev re destnîşan bikin. Lê Yekîtî Nîştîmanî dizî ve çûn Berhem Salih anîn û kirin kandîdê xwe bo Serokkomariya Îraqê. Tevî ji aliyekî ve eger denga be û wan encamê ku di hilbijartinê 12 Gulanê de hatine kirin gerek kursiya Parlemanê Îraqê ji bo Partî Demokratî Kurdistan. Ev posta Serokkomarî ya PDK'ê bû ji ber ku berê vê du cara ev post dabûn YNK'ê. Îcar ji ber vê jî Partî Demokratî Kurdistan jî mecbûr bû kandîdê xwe Doktor Fuad Hisên destnîşan ke wek kandîdê vê partî ji bo wê postê lê heta niha yek la nebû yek ka ew ê çi bibe wê rojê bê destbihartî wê danûstandin çê bibin em bizanin ka wê dawî çawa. Birêz Rizgar biryar e roja dudê Cotmeyê de di rûniştandina taybet ya Parlamentoya Iraqê de hilbijartin bo diyarkirina Serokkomerê Iraqê bê kirin. Yanî cihê bixabiniyê eger aliyên Kurdistanî bi hev re ser yek kesî ji bo postê Serokkomerê hev dikiribana vê daha baş bûya lê mixabin çênebû. Wê demê heft berbijêrê ser postê Serokkomerê Iraqê hene. Bi nêrîna we Parlamentoya Iraqê li ser cihê Serokkomerê Iraqê wê kî bibijêre yanî şansa kîjan kandîdatî zêde heye? Mixabin wek te jî amaje pê da gelek Kurd yek deng bi yek kandîd çûbûn Bexdadê mixabin yeketiyê ew nekir. Madem eve nekir êdî eve dimîne kî kandîd li dengê pitir bîne. Niha tevî piştî hilbijartinên Parlemanê Iraqê jî Serokê Parlemanê Iraqê hat ba Serok Barzanî, siyasiyet wan tev ê Iraqê tev hatin Serok Barzanî. Ez bawer nakim Bexda bikarin biryareka çarenivîs bêy Serok Barzanî û bêy Partî Demokratî Kurdistan bê dayîn ji ber ku hem pêgeha Serok Barzanî li Kurdistanê û Iraqê wek serokekî ku Îsbat kiriye xwe daye nasîn serokekî xudan biryar e. Hem Partî Demokratî Kurdistan wek rêxistina hêza yekem bi hêza xwe û bi kursîkên xwe û bi piştevaniya xwe ya xelkê. Ez bawer nakim Bexda tiştekî biryarekê bide bêyî Partî Demokratî Kurdistan û Serok Barzanî. Ji ber wê ez dibêm şansê kandîdê partî Fuad Husên gelek pitir e. Ne ku wek kes, belkî ji ber ku Berhem Berhem Salih jî çend salan cêgirê serokê hikûmetê bûye û xelkê nas dike, belkî li wê jî piştevaniya wî hebe. Belê. Taybetî jî Berhem Salih gelek zêde çûye nav Ereba de û tehdîda wexta mesela şazdehê Oktoberê çûye ba Ebadî jê re gotiye were Hewlêrê û Dihokê jî bigire û hikûmeta wan bêxe ji bo ku em hikûmetekî din çêkin berî hingê jî ji Malikî re gotiye were Kerkûkê bigire ev bi şehdeyiya Malikî ku ew xwe dibêje dibê Berhem ji min re gotiye Kerkûkê eskerî bîne Kerkûkê bigire û petrolê ji destê hikûmeta Kurdistanê derxe ji ber wê dibe ji vî alî ve yanî ereb hinekî heş Berhem Salih bikin lê mesela biryardanê ku ew biryara Kurdistanê bê danê ya li Iraqê bê danê nikarin biryarekê bêy Serok Barzanî Partî ez bawer nakim jî Bexda niha da tiştekî wesa bike ku biryarekî wesa bide li Bexda ku ne bi dilê Kurdistanê be û ne bi dilê Serok Barzanî. Çend roj berê Serokwezîr Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji bo pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê û mijara Serokkomarê Iraqê gihîştibû Bexdayê û li gel rayedarên payebilind yên Iraqê civiyabû. Diyar e yek ji mijara giring ya van rastatinan jî Kek Rizgar gotûbêj kirina ser navê pêşniyarkirî yên ji bo postê Serokkomarê Iraqê bûye. Bi nêrîna we encamên van rastatinan dê wê çawa bin? Fikra we hevdîtinên Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî li gel berpirsên Iraqê wê bandor li vê hilbijartinê de bike gelo? Belê tevî wek berî nûke me got. Ev jî ew ê xuya dike ku pêgehê hikûmeta Kurdistanê, Serok Barzanî û Kek Nêçîrvan Barzanî wek Serokê Hikûmetê pêgehê wê diyar dike. Belê. Tevî gerek civîna perleman perlemanê Iraqê hat va kirin berî niha û Serokê Perlemanê hat va hilbijartin. Lê wexta Kek Nêçîrvan Barzanî çû Bexda û siyasiyet Bexda re rûnişt yekser ew civîn paş xistin. Tevî Serokê Perlemanê Iraqê bi xwe jî hatibû Belê, belê, paş xistin, belê. Belê îcar va civîn û biryar û ew ê dawiyê de mirov dibîne ku tesîra Kurdistanê heye li ser biryara Bexda. Li Bexda nikarin biryarekê bêyî bêyî Kurdistanê bidin va vê rewşa niha de. Spas. Dereqa şexsiyetiya kesetiya Fuad Husên gelek tê gotinê. Yanî dîplomatekî Amerîkî, şirovekarê siyasî ku pisporê karûbarên Kurdistanê Peter Gilbert ewî jî digot ku kesê ku bikaribe nakokî navbera Bexda û Hewlêrê çareser bike ev Doktor Fuad Husên e. Cudaya navbera Fuad Husên û Berhem Salih, Berhem Salih jî kesekî diplomat e û siyasiyet têra xwe lê ji helwîstê dawiyê yê Doktor Berhem xuya dibe ku mesela Kurdistanê, meseleyek netewî bo Berhem ne tiştekî giring e. Yanî Doktor Fuad Husên dehpazdeh salê çûyî de ku wek serokê Dîwana Serokatiya Kurdistanê qasî ku me şopandiye Fuad Husên, Diplomatkarek û hem îdariyekî gelekî serketî ye. Piştî wê jî Fuad Husên kesek e zimanê ereba û kulturê ereba baş dizanê. Yanî hem di nava Iraqê jî de rêzê lê digirin ji ber ku însanekî yanî xwedan seng e. Ji ber wê ez bawer dikim Doktor Fuad Husên bikare gelek ji wan arêşê ku berî noke navbera Hewlêrê û Bexda dabûne çareser bike û dikare bibe pirek navbera Iraqê û Kurdistanê. Li Başûrê Kurdistanê û Iraqê zêdetirî nîv mîlyon Kurdên Êzdî hene. Piraniya van deverên dervayî îdarayek li Herêma Kurdistanê niştecî ne. Parlamentoya Iraqê ji bo Kurdên Êzdî kursiyekî ku hatiye danîn û ji van berbijêrên ya Parlamentoya Kurdistanê jî tenê du berbijêrên Kurdên Êzdî hene. Ev jî yek ji wan ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistanê yê din jî ji aliyê Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê ve hatine berbijêrkirin. Gelo çima zêdetirîn nûnerên Kurdên Êzdî di parlamentoyê de tune ne? Ev pirsa pirseke gelek ji bo min wate ye, ji ber ku niha di nava Êzdiyan de dudilî û bêhêvî heye ji piştî trajediya Şengalê. Divê di gel van xebat bê kirin birêz Rizgar wekî ew na xwe bê maf û bê pişt hîs nekin. Êzdiya çêtir kê derd û êşa Êzdiya dizane? Heta niha jî kêm xebat hatiye kirin di nava civaka Êzdiyên herêmê û Iraqê. Lema jî dijminên me dutîretî dikin nava gelê me dibê em sebeb nedin xêrnexwazan kerem kin. Dîtina min rewşa kurdên me yê Êzdî wî şêweyî nîne ku bi dilê me ye. Bo mixabin ku ciyê wan yê cografî dikeve ser ser sinorê Iraqê û Kurdistanê piranî şer û nexweşî evêt ku tên ser Kurdistanê piranî bi serê gelê me yê Êzdî tên. Li Kurdistanê Dîtinekî bi taybetî ji aliyê Partiya Demokratî Kurdistan cenabê Serokî ve dîtinekî gelekî bi rêz û bi giringî heye ji bo Êzidiya û cenabê Serok li salê notan jî got, gotî Kurdê herî resen Êzidî ne. Mixabin eva wekî me gotî ev ciyê wa yê cografî wa kiriye ku piranî ev nexweşî û şer û kuştin û ew ê bi ser Kurdistanê de bên. Pişkeka mezin bi serê xwişk û birayên me yên Êzidî de tên. Wekî din jî Êzidiyên me par bûne, bûne du par. Parek yanî mesela dengdanê li vê derê çawa ne? Mesela ê ku ser parêzgeha Mûsil ve be, dengê xwe dide Perlemanê Îraqê lê nikare dengê xwe bide Perlemanê Kurdistanê. Lê manî Hewlêrê be, dikare ji bo her du perlemana dengê xwe bide lê ê parêzgeha Mûsil tenê ji bo Perlemanê Îraqê dikare dengê xwe bide. Ev jî Tiştekî qanûnî ye ku rê li Êzidiyê me digire ku nikarin carna mesen kandîdekî yan du kandîda ji bo Perlemanê Kurdistanê derbixin. Her çend e ev tiştê ku min dît taybetî di hilbijartinê di duwazdeh Gulanê Perlemanê Îraqê de me ev sinorê heşkandiye ku tenê dengderê Êzidî denga bidin kandîdê Êzidî ji ber ku Piçek bi navê Bêdîvan a Êzdî di bijartina 12 Gulanê de kandîda Perlemanê Îraqê bû. Xelkeke mezin, Kurdên Misilman jî li Duhokê û Sêmêlê deng dan vê keçikê lê mixabin dîsa dengê wê têrê nekir ku biçin perlemanî. Berdewam Partî Demokratî Kurdistan û Hikûmeta Kurdistanê li ser vê kar dike ji bo ku êş û azarê xwişk û birayê me yê Êzdî kêm bike. Mixabin Şingalê ket bin destê wan û gelek keç û jin û zarok birin û kuştin û qir kirin. Xiyaneta şazdehê Oktoberê hatî kirinê dîsa jî careka dî Şengalê û deverê dewrûberê pê ketin bin destê Heşda Şe'bî ji encamê wê xiyaneta ku. grûpekê Yeketiya Niştîmanî Kurdistan kirî. Lê bi dîtina min divê em em kar bikin li ser vê, em ne rawestin. Hem hikûmeta Kurdistanê, hem Partî Demokratî Kurdistan, çimkî Partî Demokratî Kurdistan, ez dibêjim Partî Demokratî Kurdistan ji ber ku ew xwe li pirsê bi netewî dike xudan. Hem Êzidiyê di nav xwe jî, meselen ewa li Şingalê dibû va salê çûyî, Êzidî gelek Pert û belav bûn yanî gropek pkk û gropek li ba nizanim Heşdê û gropek li ba gerek hem wek êzdiyet me jî pitir doza xwe ya netewî bigihen û xwe ji va gropê mîna Heşd û pkk ê ku Dûr bixin belê. Ê ku bi xelkê dilîzin bi çarenivîsa xelkê dilîzin xwe ji wan dûr bikin xwe nêzîkî meselê xwe yê netewî bikin Belê. û hem Partî Demokratî Kurdistan û Hikûmeta Kurdistanê jî Piştî va hilbijartina bernameyekî baş danê ji bo ku hem êş û azarê xwişk û birayê me yê Êzdî kêmtir lê bên û hem Şingalê dîsa vegerê bin desthilata Hikûmeta Kurdistanê û bernameyek bê danîn li gel îca li gel Emrîka bê li gel hêzên navnetewî bê ji bo ku ji bo parastina Şingalê ji ber ku Şingal ji nahiya cografî û eskerî ve deverekî gelekî berbelav û mezin û zehmet e parastina wê Bi vê hêza niha meselen me jin ji bin Kerkûkê bigire heta xwe li sinorê Sûriyê bidê nêzîkî 1050 kîlometre berey bi vê hêza me ya pêşmergey zehmet e bê parastin ji ber wê gerek em di qonaxê bê de em li gel Emrîka û li gel hêzên navnetewî kar bikin bo garantîkirina paşeroja xwişk û biratmê. Birêz Rizgar 25 Îlonê yekemîn salvegera referendûma Herêma Kurdistanê bû. Di roja 25 Îlona 2017 de gelê Başûrê Kurdistanê ji bo dengdana serxwebûnê çûn ser sindoqan lê piştî referendûmê raştî êrîş, alozî, dorpêçên navxweyî, herêmî û navdewletî hat û şeva 16 Cotmeyê jî 2017 Çend endamên rêvebirin YNK'ê xiyanetê niştimanî kirin. Balîkarê wan Hejda Şeybî û hêzên Iraqî êrîşê Kerkûkê, Xrubatû, Xaneqînê kirin. Yanî di encama êrîşê 16 Cotmeyê de eyanek û 51 selefê xaka Başûrê Kurdistanê kete bin destê Bexdayê. Kurdistan gelek varan de pêvajoyek zehmetî derbas kir. Piştî salekê hûn çi dibêjin? Salvegera referîndûma Herêma Kurdistana Iraqê helwesta xelkê herêmê çawa ne birêz Rizgar? Belê bi dîtina min Ser hindera ku me yanî me baca referandomê da, dijminên me gelek zext li me kirin, gelek rewşa me nexweş kirin, eva te jî behs kirî, ev hemî gel hindek xiyanetkarê navxweyî dijî Kurdistanê em rewşeke geleka xirab de derbas bûn, lê dîsa jî ez dibêjim ewa par li 59 me kirî encamdama referandomê rûdaneke dîrokî ye, gelek geleka mezin bû, eve wê bimîne wek tapûwekê di destê miletê Kurd de. Ev wê gelek gelek bi quwettir be ji peymana ya Sîverê û ji tiştê diyê ku berî noke hatine kirin ji ber ku 93 sedê ji xelkê Kurdistanê gotin em serxwebûna welatê xwe dixwazin, em dewletê dixwazin û îsal jî her çend e em di bangeşa hilbijartina de bûn berî di sê roja 25 î mehê de lê me vêrê li Duhokê me rojeka pirî çalakî me kirin ji bo Bîreweriya salvegera referandûma serxwebûna Kurdistanê û melbere bo salên werê em hêdî hêdî roja referandûmê em wekî roja Newrozê lê bikin. Vê rojê de gelê Kurd wek cejn wê pîroz bike. Hûn çawa difikirin gelo Kerkûk li ser Bexdayê ve be yan vegere ser Kurdistanê yanî jî bibe herêmeke serbixwe? Nêrîna we li ser vê mijarê dema hikûmet û parlamentoya Iraqê ya nû de ser vê pirsê giştpirsî were kirin yanî madeyê 140 cîbicî dibe? Di van danûstandinê piştî hilbijartinê 12 Gulanê ji de ku di navbera Kurdistanê û Iraqê de hatine kirin yek ji wan mijarê germ giftugo ser hatiye kirinê mesela Kerkûkê ye. Cenabê Serok Barzanî hemî gava dibê dibê em Kerkûkê bi vî awayî nahêlin û em qebûl nakin Kerkûk di vê rewşê de bê û ji bo ku Partî Demokratî Kurdistan û Cenabê Serok Barzanî biryar da piştdariyê hilbijartinê Perlemanê Iraqê de nekin li Kerkûkê, boykota hilbijartina li Kerkûkê bikin, ew mesele bo ji bo ku Cenabê Serok Barzanî û Partî Demokratî Kurdistan Kerkûkê wek ciyekê dagîrkirî dibîne û ji ber wê jî qebûl nake ew dagîrkirî bimîne û ev qonaxa werê li gel hikûmeta Iraqê û li gel Emrîka wê Bernameyê Partî Demokratî Kurdistan û Cenabê Serokî de ku li ser mesela Kerkûkê û ser mada 140 danûstanê cidî bikin û bizavê bikin bo vegerandina Kerkûkê ji ber ku bi hîç awayek nayê qebûlkirin Kerkûk vegerê ser Iraqê. Bi nêrîna cenabê we rijdeya dengdanê divê çawa be sibê? Xelkê Başûrê Kurdistanê ji bo roja dengdanê aktîv bin gelo û morala xelkê çawa ne birêz Rizgar û baweriya we heye ku ev lozung û sozên pêvajoya kampanya hilbijartina parlamentoyê de hatibû dayîn wê bêne qedandin? Gorey ev germ û gurriya çend rojê di bangeşa hilbijartina de min dîtî ez dibînim wê rêja dengdanê baş be yanî ez nabim te sedê sed be lê wê gelek baş be. Li gorey ku ez dibînim taybet ez bawer dikim rêja herî bilind Piştgarbûn di hilbijartinê de wê li parêzgeha Dihokê be, li devera Behdîna be û bawer dikim piştî wê jî yanî Hewlêrê jî hema ez dibêjim pêpêkî Dihokê ew ew wek hev in. Dibe li Silêmaniyê hinekî kêm be ji ber ku xelkê Silêmaniyê ew sozê ku berînoke goran dane wan û komelê û êkê ew rewşa wan a siyasî û pitir jî ev hêzê te desthilatdar in li wêrê. Xelkek li wê dibe bêhêvî kirine, dilsar kirine. Bawer dikim li wêrê wê rêja piştgarbûnê hinekî kêmtir be lê giştî ez dikarim bêjim wê rêja hilbijartina baş be li Kurdistanê xirab nebe. Mesela cî înana sozê partiya û kandîda jî her dimîne li ser hêzekê, dimîne li her ser her rêxistinekê. Mesela hêz hebûne perlemanê hilbijartinê 12 Gulanê de digotin xelkê denga bidin me em ê Bo we maşîn, erebe, seyare yê elektrîkê bînin. Em ê nizam çi bînin. Belê. Digotin. Belê. Lê tiştê ku ez zanim bernameyê ku bikare pitir bê cî înan bernameyê Partî Demokratî Kurdistan e. Belê. Û ewa wê bernameyê dibê berev Kurdistaneka bihêztir. Û ji ber wê jî me got Partî Demokratî Kurdistan dixwaze deselatdar be di perlemanî de ji bo ku ew yasayê ku Kurdistanê bihêz bixin. Dixin hem li gel Bexda hem li Kurdistanê û destpêkirina projeyên avadankirinê û rêxistina hêzên pêşmerge û zivirandina rewşa ekonomî ya Kurdistanê. Va meselê te ez bawer dikim piştî hilbijartina piştî çêbûna kabîna neyê ya hikûmeta Kurdistanê wê pêngavek baş bên avêtin. Gelek spasiya we dikim birêz Rizgar ji bo beşdarbûna we di bernameya Civak û Siyaset de ji bo bersîvên we pir balkêş. Gelek spas gelê Herêma Kurdistanê re ez serkeftinê mezin dixwazim hilbiwa we re jî ev bira hilbijartin baramî derbas be û dibê gorî dilê gel be kîjan xêr e dibê bira Xwedê wê bike û wekî miletê me jî bigihîje hêlanê bilind birêz Rizgar. Gelek spas ji Kurdistanê heya Qafqasya, heya Corciya û Ermenistan û Rosya bi hezara silav û gul dişînim bo hemû xelkê me ê wê derê. Ez hêvîdar im rojekê zûtir em dewleta xwe çêkin û hemî xelkê me wexta vegerê bê dewleta xwe bibînê, mala xwe bibînê, bê Kurdistanê bi keyfxweşî. Niha jî dîsa Kurdistan mala hemû Kurda ye. Gelek spas. Bi hemû deng û rengê xwe ve, bi hemû ayînê xwe ve silav û evîn ji hemû guhdarê te re û gelek spas bo te xanima hêja Bêla zor spas. Saeta we xweş gelek spas. Guhdarên ezîz, bernameyê Civak û Siyaset ya Radyoyê de teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernameyê berpirsê pişka pêwendiyên Liqa Yek ya PDK'ê, nivîskar û pisporê Rojhilata Navîn Rizgar Kisteyî ji bajarê Dahokê ya Herêma Kurdistanê ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Tûrkî ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin nava xêr û xweşiyê de.